Di va mehan dawiyê de em bînin veger jî çêdibe. Her wiha yê mayî jî dîsa berdewam mehana her mehê carekê yanî teqrîben mehek her mehek û nîv alîkarî carek tê belavkirin. Me dît rastî gelek kesê cih bi xwe jî hene heger li bajara bin heger li gunda bin. Belkî rewşa wa girantir e jî koçbera bi xwe jî. Yanî mînak em bêjin nexweşê kanserê bin yan jî ev gelek nexweşiyê giran hene vê ku gurçikê xwe her hefteyekê carek û du cara dişon. Her wiha ê gurçik çand wê mînak em bêjin herî kêm nêzî 100 dolarî dermanê wî ê her mehê ye. Yanî gelek kes hebûn rewşa wa normal jî bû bi nexweşiya xwe gelek rewşa wa em bêjin zehmet bûn yan bilê madî. Her wiha gelek malbat hene em bêjin kesê ku ji wa re kar bike ku pêdiviyê malbatê ji wa re pêşkêş bike bav em bêjin heger jiyana xwe ji dest dabe yan jî şehîd ketibe. Yanî bar bi giştî em bêjin giran e. Salê dirêj jî ji rewşa ku heyî kir ku rewşa gelek malbata milê em bêjin aborî zehmettir bibe girantir bibe. Ji bo vê yekê min xwest em piçek bala xwe bidin ser em bêjin va malbatê han yê ku gelek pêwîstiyê wa heyî em karibin piçek welew carek bê yan careke tenê bê jî lê herî kêm ew jî bar sivik dike. Ji bo vê yekê jî me tensîq bi giştî mecalisa re kir ku komîn bi komîn weka em bêjin hijmarekê derxê her komînekê de sê çar tişt me diyar kiribûn weka me gotî nexweşê penceşêrê bê Di malbatê de heger kesek ne saxlem hebin nexweşê gurçika bê yanî nexweşî herî giran ku em bêjin dermankirina wa gelek giran bê. Her wiha yê ku bav nehazir bê yan jî em bêjin ne tenê ku bav şehîd ketibê yan jiyana xwe ji dest dabê carna hin jin jê dê û bav dûrî hev dikevin. Yanî em bêjin berdan wexta ew çêbibe wexta dê zarokê xwe xwedî bike dîsa kesek nebê jê re bişixile. Ev fiyatê hame tehdîd kirin. Gorî wilo jî teqrîben wê 25,000 heta 3000 malbat bê di giştî bajar û gundê ê girêdayî wa bajar e. Gelek bajar bi dawî jî bûn, em bêjin mînak bajarê Dêrikê, Girkêlegê, Çelexe, Dirbêsiyê, Zirgan, Til Temir ev bi dawî bûne. Na bajarê Hesekê û Amûdê, Tirbespiyê û Qamişlo ev hê plana belavkirinê berdewam e.